Mamoste Edrîs, dembaş beriya hemû tiştekî ez dixwazim ronahiyê bixê ser bûyera ku îro çê bûyî, partî dixwest çi bike li nava qeza Şingalê û pkk ji ber çi rêgirî lê kir? Kerem ka. Belê dembaş, hûn bi xêr hatin ser çava. Bi rastî jî ev ya îro ke rûdayîn li Şingalê cihê sersurmaniyê bû. Her çend dem ev du roj bûn tensîq digel hikûmeta Iraqê kiribû ji bo çûna xwe ya Şingalê bangeşa hilbijartinên dewletî bikin. Lê bo me ji bo cihê sersurmaniyê wextê ku şandê me birê keftî û ber û Şingalê çû. Me dîtî her wekî caran pkk exlaqê xwe yê neneteweyî da diyar kirin û li pêşa şandê me rawestiyan û bû bûne cihê dilgiraniya xelkê me û bûne astengî pêşa xelkê me de û we nekirine xelkê me bigihine cihê mebestê. Baş e. Tebîî. Mamoste Edrîs, Partî Demokratî Kurdistan ji ber çi dixwest serê nava Şingalê dixwest çi bike, bangeşê çi re bike? Bangeşa heqeke tebîî her berbijêrekî ye. Me jî dixwest digel berbijêr ku em biçine Şengalê. Wekû heqekî tebîî yê berbijêrên ên devera Şengalê li wê derê hewa bangêşa hilbijartina bikine. Ji ber vê çendê jî me tensîqeke digel hikûmeta ya Iraqê çêkiribû, ligel qiyada ya leşkerî ya Iraqê me Çêkiribû. Li wanekê jî wextê wevdê me çû wê derê, wevdê me gelekî bi hemas çû wê derê lê me dît ev rêxirawa tîroristî ya bi navê pkk ku bûne darbedestên Heşda Şebî û bi van kesanê dî nehêlan xelkê me derbas bine Şingalê û protestokirin babet her çend ew bû. Serkirdatiya me jî neviya bû ku xwîn birijêtin, xwîna xelkê Şingalê bi destê partî bête rijandin. Ew bû ku emir hate dan ku şandê me vekişt û bête cihê xwe de. Baş e mamoste Edrîs, ragihandina ser bi pkk ve ew îdîa kirin ku partî bihêz çûye Şingalê ji lewma rêgirî lê kirine. Tu çawa bersiv didî? Nexêr, em ne bihêz çûbûne Şingalê. Hîç hêzekî digel me de bû. Em aştiyane çûbûne Şingalê. Hêzên me wextê çûne Şingalê jî ew hêza çûbûne Şingalê yên ên sivîl. Em wisa çûbûne Şingalê ku em li wê derê bangêşa hilbijartina bikin. Em ne hêzeke leşkerî çûbûn. Baş pêşveçûnên dawî ji ber li gorî ku berpirsê Liqê 17 amaje bi wê kiriye û ragihandiye Encûmenê Wezîrên Iraqê hatiye agahdarkirin ji bûyerê re. Çi pêşveçûn çêbûne di derbarê de? Min fam nekir bersiva baş. Pirsyar ew e. Berpirsê Liqê 17 got ku Encûmenê Wezîrên Iraqê ji bûyerê hatiye agahdarkirin. Çi tiştekî nû vê derbarê de çêbûye? Partî Rastî jî wê careke rolê dîwan geşê hikûmeta bike? Iraqê rolekê gelekê şermezar bû. Em protesto dikin rolê hikûmeta Iraqê. Bi rastî jî dîbû pêstir hikûmeta Iraqê gef li vê rêxirawa tîrorîstî ya PKK'ê kiribana ku ji Şingalê derketiba. Ji ber ku di wê Îtîfaqa di navbera her du hikûmetan de, Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexdayê de, yek ji binûdê wê ew bû hikûmeta Iraqê evan hêzên ne şer'î ji Şingalê derbêxitin, lê bedexwe heta vê saetê jî me nedîtiye ku derê xistine û ew bû ku îro ke bûne astengî û bûne rêgirê di pêşiya leqê me de ku em bişîne Şingalê. Baş e mamosta Îdrîs, dawîn pirsyar, dawîn pirsyar. Pkk bi tenê rêgirî li partî kir, Yanî partî dike ku derbas Şingalê bê bangeşeyê ji bo xwe bikin. Hinek partî hene pkk rê didê we, hizbên din pkk rê didê we ku biçin bangeşeyê ji bo berbicerên xwe bikin. Ji ber ku pkk û darbedestên pkk û ew kesê pkk hay dayne vê şolê baş dizanin ku tenê hêza serekî di Şingalê de ku bûye xwedanê Şingalê, Partî Demokratîk Kurdistan e, lewanekê jî bûye rêgir. Bi tenê bo berbijêrên partî nehlê banga şowerê kirin. Gelek spas Belê. ji bo wê. Ji ber ji ber ku partî xwe dane Şingalê ye, partî xwe bi xwe dane Şingalê dibînite û baş dizanin berbijêrên partî dê dengê baş li Şingalê in, lewanekê jî ewan nehiştiye berbijêrên me daxilî Şingalê bin. Gelek spas ji bo wê birêz Îdrîs Zozanî berpirsê ragihandina Lqê 17 Partî Demokratî Kurdistan ku tu min re bûyî gelek spas.